Ev dem û tevahî demên we xweş be zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê em dîsa mêvanê mala we ne. Wek ku em dizanin êdî heftiya ezmûna ye û ezmûn hatine. Em ê îro bi zarokên xwe yê xweşik re nas bikin ka çi hazirî û amadekariyê we hene ji bo dema ezmûna. Dem baş. Hûn çawa ne hûn baş in? Baş. Em destpêkê zarokê xwe xweşik nas bikin û em demeke xweş bi hev re derbas bikin temam? Hûn hazir in? Em destpêkê we nas bikin navê te çi ye? Şêro. Şêro, Şêro tu çend sal î? Emrê te çend sal e? Neh. Way emir dirêj bî Şêro, Şêro tu refê çendayî Şêro? Êsyan. Êsya tu zîrek î, tu jê hatî? A jê hatî. Gelekî yan hindikî? Gelekî. Ev qas yan ev qas? Gelekî. Gelekî. Her bijî Şêro, em werin vê xweşika din nas bikin navê te çi ye? Leyan. Leyan, Leyan tu çend sal î? 12. 12 way emir dirêj bî Leyan, Leyan tu rafî çendayî? Ê pênca. Ê pênca tu jî hatî? Gelekî. Tu jî weke Şêro gelekî yan hindikî? Ya gelek. Tu yekemîn ser dibistanê derdikevî? Yekemîn yan duyem? Dua. Ya dua. Çima ne yekemîn? Ê zîrek gereka yekemîn derkeve. Vê carê, vê carê tê yekemîn derkevî tamam? Tamam em werin vî alî ve xweşikê din nas bikin navê te çi ye? Arîn. Arîn, Arîn çiqas xweşikî Arîn ev cilê te wilo te xweşik kiriye. Arîn tu çend salî? Heşt salî. Heşt salî. Arîn tu refê çendayî? Di dua. Refê dua. Tu jî zêrekî wek hevalê me Leyan û Şêro yan na? Tu jî hatî li dibistanê? Gelekî. Çiqasî ev qas yan ev qas? Ev qas tenê? Şêro digot ez ev qasî zîrek im. Ez hev qas. Hev qas. Her bijî Arîn. Em vê xweşika din nas bikin. Navê te çi ye? Pîna. Pîna, Pîna. Çiqas xweşikî wilo piçûçikî. Pîna tu çend sal î? Deh. Deh. Tu refê çendayî Pîna? Çarayî. Tu refê çarayî? Her bijî. Te got emrê te çend sal e Pîna? Deh. De heway emir dirêj bî zarokên xweşik bi hêvî me hûn her tim dibistana xwe de jî serkeftî bin. Dema ezmûnayê ne li dibistana hûn dema îmtîhanayê ne. We îmtîhanê xwe qedandin gelo yan hîna? We xelas kirin? Te nika yek biriye. Pîna hevala me pîna dibijim yek biriye şêro te? Me xelas kir. Te xelas kir. Ya û şêro jê hatiye hemû xelas kirin ne? Şêro çend îmtîhanê te hebûn? Ka pevre pevre em bihejmênin çima tu tenê sê tenê ne navê wa çi ne? Bîkarî ziman. Dengê xwe hinekî hêl de şêro. Bîkarî ziman. Bîrkarî. Ziman. Ziman. Civak. Civak. Û bîrkarî. Û dîsa bîrkarî. Na na. Nexwe Sê ne sê ne sê ne. Sê tenê ne. Ka dîsa bêje. Bîkarî ziman. Bîkarî an bîrkarî? Bîrkarî. Her bijî bîrkarî. Ziman. Ziman. Civak. Civak. Hûn ti ti branşê din nabin. Zanyarî heye nîne? Zanyarî heye. We bir yan na? Me bir. Ê tu çima wî jî nabijî zanyarî jî rabûn çar. Her bijî. Şiro tu kîjan branşê hez dikî herî zêde? Ziman. Ziman hez dikî çima? Xweş in çîrok tê de henin. Tu ji çîroka hez dikî? Ah. Te çîrok hefiz kirine Şêro? Na. Kî ji te re çîroka dibêje Şêro? Metka min a. Metka te? A, pîrka min a. Pîrka te jî dibêje? A. Û metka te jî? A. Tu ji pîrka xwe hez dikî yan metka xwe? Ji her tika. Her tika tu hez dikî. A. Kîjan çîroka ji te re dibêjin li malê? Heseb. Heseb. Kîjanê ka navê yekê bêje? Ê? Kîjan? Çengê û çengê ahanê. Kîjan? Dengê xwe hinekî hilde? Ya Heseb. Heseb. Tamam Şêro. Şêro me te gote ezmûn qedandin. Wexta ezmûna te çi bi çi rengî te xwe hazir kir? Wexta mesela niha ez bêjim sibe ezmûnê min e. Ez ê çi rengî xwe hazir kim? Gerek em bi çi rengî xwe ji ezmûnê re amade bike? Em ê li malê em ê dersê xwe deynin, em ê qenc hafiz dikin. Tê qenc hafiz kî ne? A. Ê. Em çin medresê, em ê wê dersê, em ê li medresê deynin. Tê wê dersa te hafiz kî tê li medresê deynî. Weka ezmûnê. Wexta niha pirs hatin. Pirsê mamoste ji me re nivîsandine pirs. Destpêkê tu çilo tu çi dikî wexta te derbasî ezmûn dibî? Mamoste tê dê dibêje me roj baş em dibêjin roj baş. Dibêjî çi hinekî dengê xwe hilde şêra? Dê dibêje roj mamoste tê. Ê. Ê dibêje me roj baş em dibêjin roj baş mamosta. Ê piştre piştre çi çêdibe? Ev ê piştre dê dê dibêje dersê xwe derxin pirtûkê xwe wa derxin ezmûna cem we. Ezmûna cem we. A. Û çi rengî? Hûn pirtûkê derdixin ezmûnê dibin yan pelek vala? Na em defterê derdixin. Defterê. Tu pirtûkê jî derdixî yan na? Na. Çima? Wilo wilo çîka. Çi çilo çîke? Ê. Çênabe. Çênabe. Ji ber pirtûk, ji ber ezmûna wan ew heke te pirtûk vekir çênabe. Tu ji ber pirtûkê binivîsînî ne Şêro. Ê vca tu çi dikî piştî wê? Mamoste çi pirsa ji we re dikî? Heseb. Heseb. Wek çi pirsî? Mesela niha ziman. Dibêje we helbesta binivîsîn yan çîroka? Na, mas helbest. Helbest. Tu helbesta dinivîsînî ji mamoste re? Tu kîjan helbestê dinivîsînî? Heseb. Heseb. Wek kîjanê ka navê yekî ji min re bêje. Ya heseb lê. Heseb lê. Tamam Şêro. Tamam. Şêro te got kî li malê te hazir dikir ji dibistanê re, ji ezmûnê re? Hinek dersê te dibêjin te? Ciya te û amê te? A amê carna. Carna. Tamam Şêro bi hêvî me ku te serkeftî bî li dibistana xwe de û te ezmûnê xwe jî baş qedandibin. Em werin cem Leyan. Leyan ji îmtîhanê re te xwe hazir kiribû? Îmtîhanata de hîna min nebelişîne. Hîna êwe û nebelişîne. Te got refê çendayî Leyan? Ê pênca. Ê pênca. Kengî îmtîhanê we ezmûnê we yê dest pê bikin Leyan? Ê meha eyarê de. Niha meha eyarê de. Meha gulanê. Niha em kîjan mehê de ne? Meha eyarê meha çenda ye? Meha pênca. Meha pênca her bijî û bi kurmancî em çi jê re dibêjin? Gulan em jê re dibêjin meha gulanê ne? Leyan wexta bibê îmtîhan were yan ezmûn nêzîk bibin kî ye alîkariya te bikê tu ji bo îmtîhanê xwe amade bikî? Cam. Ca te, ca te bi tenê. Tu bi çi rengî xwe hazir dikî ji bo ezmûnê? Ez dixwînim, ez deynîm jî. Belê. Belê. Dixwînî tu deynî ê. Û ez hafiz dikim jî. Her bijî û çi yê din? Û ez dûra dirim medresê ez dênim. Dûra diçî medresê tu deynî. Mamosta we tê destpêkê çi dike? Ka tu jî çîroka xwe niha şêro got ji min re got mamoste tê di direfê de çi dike û çi ji min re dibêje tu jî ji min re bêje mamoste tê çi dibêje ji we re? Ji min re dibêje sebah Dibêje roj baş. Na. Nexwe. Dibêje selam aleykum. Sebah el xêr. Tamam. Em jî li vedigerînin dibêjin sebah el nûr. Sebah el nûr. Leyan tu kîjan madeyê de jê hatî? Ez? A. Tu ji bîrkarî hez dikî riyadiyat? Riyadiyat yanî. Yanî. Ez dikim dewrakî de. Tamam her bijî Leyan. Bi hêvî me ku dema ezmûnê te jî were tu ezmûnê xwe de serkeftî bî û tu baş biqedimînî. Em werin vî aliyê din cem vê xweşika hanî. Em werin cem Arîn. Arîn niha tu ji min re qala ezmûna bike. Te got refê çendayî? Ê dua. Ê dua reya Arîn. Te got ez ew qasî jê hatî me. Em niha binerin ka tu ew qasî jê hatî yan na. Tamam. Arîn çend biranşa çend madeya hûn dibistanê dibin? Çend? Em Em hev re bihejmin. Çara ka ya yekê navê wê ji min re bêje. Çarê. Ê. Ya ewel kir ji bîra te çûye. Ka ez te bi hev re em bêjin ziman e? Ziman ev e ziman yek. Ha ziman bêkarî ziman bêkarî Erê. Civak. Civak. Û zanyarî. Û zanyarî. Hûn werzîş jî dibin? Ev e bûn çend? Pênc. Hûn civak te got civak. Bi hev re em bijin ziman. Ziman. Bîrkarî. Bîrkarî. De û. Werzîş. Werzîş û ziman. Û ziman. Û ziman. Şêro jî alîkariya te dike. Her bijî Şêro. Me carek got ziman. We carek got me carek got ziman. Bîrkarî. Bîrkarî û û civak. Civak. Zanyarî. Zanyarî. Û werzîş. Werzîş. Bûn pênc. Xilas in. Li vir mana to madeyê te çend made ne? Pênc. Her bijî Arîn. Arîn, te ezmûna xwe qedandin yan hîn mane? Te xilas kirin? Giştî giştî kamil te xilas kirin? Tu ji kîjan branşê hez dikî dibistanê herî zêde? Herî zêde ya ya ziman. Ya ziman te hez dikî. Çima? Şêro jî got ji ziman hez dikim. Ê zimanekî xweş e. Zimanekî xweş e bi taybet ji ber ku zimanê me yê kurdî ye ne? Zimanê me yê dayikê ye. Arîn tu niha bije tu çima ji ziman hez dikî? Ji ber ku xweş e, zimanekî xweş e pir. Ji ber ku ziman xweş e. Te helbesta dibêjî tê de? A. Çîrok. A. Tîpê zimanê kurdî yê zaravaya kurmancî çend tîp in? Kî dizane? Ka Pînar? 31. Her bijî. Ka em çepikekî ji Arîn û Pînar re bidin. Her bijî Arîn û Pînar. Çend tîpin me got? Em bi hev re bêjin. 31 tîpin. Şiro çend tîpin? 31. 31 tîpên her bijî. Tîpê dengdêr jî hene û tîpê dengdar jî hene. Çend tîpê dengdêrên? Heştin. Heşt. Her bijî. Çend tîpê dengdarên? Me got ê dengdêr çend in? Seh. Na. Giştî sih û yek in. Ê dengdêr çend in? Sih. Sih. Niha em bêjin 23 tamam? Em heşta zêdeyî 23 bikin dibe çend? 23 kam hev re bêjin. 24, 25, 26, 27, 28, 29, Sih, sih û yek. Me got em çenda zêdeyî, em heşta zêdeyî çenda bikin, 20 û çenda dibe sih û yek. Hê, 20 û 23, 23 her bijîn. Niha li vir tîpê dengdar çend tîp in? Sih û yek. Tîpê kurdî giştî sih û yek tîp in. Ê dengdar 23. Ka em dîsa bi hev re 23 me got em çenda lê zêde bikin? Heşta. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ev 31 çi tîp in? Tîpên zaraveya kurmancî, tîpên kurdî. Arîn te got kî te hazir dike ji dema ezmûnê re? Dema ezmûnê ciya min. Ciya te? Ciya te tenê? Carna birayê min xwe tê. Birayê te jî? Carna. Carna her bijî Arîn. Arîn te ezmûna xwe te got te giştî qedandin. Te baş qedand. Gelekî baş. Tê yekem derkevî ser dibistanê yan na? Tê yekem derkevî. Temam her bijî. Niha hevala me Arîn dibêje ez yekem derkevim. Şêro tu jî yekem derkevî. Çima Şêro? Ez jî ewil derkevim. Ê ewel yekem e. Ez yekem. Tamam. Lê yan tu jî ewel derkevî yekem. İnşallah. Werin cem hevala me Pîna. Pîna ka tu ji min re ezmûnê te te qedandin yan hîn mane? Hîn mane. Hîn mane çend ezmûn mane? Me ya ziman bir. Ê. Lehtê ya zanyarî ye. Belê. Û duşembe ya erebî ye. Belê. Û sêşembe ya ol e. Ol. Belê. Û çarşembê nîne. Û ya civak Ya civak maye bi tenê. Pîna ka ji min re dîsa navê ma branşê xwe me dibistanê bêje dîsa hinekî dengekî bilind pîna. Ziman. Ziman. Bîrkarî. Bîrkarî. Zanyarî. Û zanyarî. Erebî. Û erebî. Û civak. Û civak. Û ol. Û ol. Ev bûn çend branş? Şeş. Şeş branş. Hevala me pîna tu li kîjan branşê hez dikî herî bêhtir? Ji kîjanê? Ji civak. Çima tu ji civak hez dikî bi taybet? Gelek tiştê xweş tê de hene. Gelek tiştê xweş tê de hene. Weke çi? Tiştê berî na û tiştine gelekî xweş hene. Tiştine gelekî xweş. Li ser çi diaxivî? Ser gelek tişta hene. Weke çi? Gelek in hê me xilas nekiriye. Gelek in hê we xilas nekiriye. Li ser mirova diaxivî yan têkiliyên civakî yan mirovên destpêkê dema borî? Ê berê, tiştê gelekî berê hene. Tiştê berê, ser tiştê berê diaxivî weke çi? Gelek tişt hene. Gelek tişt hene. Temam Pîna. Bi hêvî me ku hûn gihişt dibistana xwe de serkeftî bin û hûn bi tevahî yekem derkevin. Şêro ne duyem yekem. Ne, ne Arînê? Temam, her bijî. We niha Şêro jî û Arîn jî got em ji ziman hez dikin. Ziman çîrok hene tê de, stran hene, helbest hene. Gelo we ev tişt ne hafiz kirine û ezber kirine? Helbest? Çîrok? A. Kîjan helbest? Ê Şêro. Yani. Yani stran te hafiz kirine? A. Kîjan stran? Ez bisirim. Kîjan stran te hafiz kirine? Navê bêje ji min re. A a a tu strana a pirtûka xwe dizir. Ya pirtûkê de kîjan pirtûkê de? Ya ziman. Ya ziman de va stran jî mana tu pirtûka ziman de hene. Na hevalê me şir kîjan stran navê stranê çi ye? Aylê gulê gulamê. Aylê gulê gulaminê. Ev stran gelekî xweş e. Hûn zanin vê stranê hûn jî bêjin. Aylê gulê gulaminê. Arîn te hafiz kiriye? Pîna te. Ev stran. Niha hûn ê bi hev re bi şêro re bêjin vê stranê. Tamam Şiro tê pêşî Şiro. Şiro tu dixwazî tenê bijî yan bila Arîn û Pîna te re bêjin? Bi kêfa we. Kêfa na kêfa te ye. Na bi kêfa we. Na lo bi kêfa te ye. Na bi kêfa we. Ê tamam. Bila ew bi tu tenê bijî yan ew ê bi te re bêjin? Bi kêfa we. Tu ji kîjan hez dikî tu tenê bijî yan ew bêjin? Ya bi kêfa we. Ê tamam. Hûn ê hevalê xwe Şêro re bêjin yan bila ew tenê bêjê? Hûn ê pê re bêjin? Şêro tu dest pê bikî ji me re bêjî stranê? Tamam Şêro dengekî bilind û xweş em li hevalê xwe Şêro guhdar bikin. Dest pê bike. Alê gulê gula minê şêrîna li ber dilê minê gulê nadim mar nadinê wa ser gulê tên kuştinê. Ku sor û zer e nîşana alê li ser e. Mehta vê dê tenê. We berd hûn berdewam bikin. Û te jî heta wir hawiz kiriye. Ka em çepikeke germ şevale me Şêro re bidin ev strana wî bû. Her bijî Şêro, her bijî strana te gelekî xweş bû. Şêro te ev stran tenê hawiz kiriye yan hinekî dî? Na ev tenê. Te ev tenê hawiz kiriye. Ev stran me goya kîjan pirtûkê bû? Ya ziman. Ziman. Kê din stran hawiz kirine? Min. Arînê hawiz kirine pîna te? Min jî hawiz kirine. Kîjan stran? Ava xanekê bû. Kîjan? Ava nû derketibû. Ya nû derketibû. Destpêkayê ka bêje? Ka em em ji arî ji Leyan bipirsin heta hatî bîra te tamam? Leyan te kîjan stranê ji me re bêjî Leyan? Min stran min hez nekirine. Çîrok. Çîrok jî hinek tê bîra min. Wek kîjanê Leyan? Pîrka min berî dirazim tu wextê ez piçûk bûm ji min digot. Berî dirazî pîrka te wexta tu piçûk bû ji te re digot. Kîjan çîrok? A çengê û pengê. A şengê û pengê te hafiz kiriye? Hûn ya çengê û pengê dizanin çîroka wê? Na. Leyan dizane? Ne Leyan? Hinekî ji bîra min çûn. Ka destpêka hinekî ji me re bêje çîroka şengê û pengê bi çi awayî bû? Go hebû nebû. Hinekî dengê xwe hilde. Go hebû nebû. Çengê û pengê mal bû. Cawa ku zê herim deverkê zê vegerim. Belê. Îca cawa çû û zêbek jî hat. Got, Çenga me, penga me, derî ji dêka xwe re vekin. Dêka te çûye zozana, xwe pelkê kizwana, şîr ketiye guhana. Got, Ne ca me ye, ne ca me ye, derî ji te re venakin. Çû dîsa vegeriya. Got, Çenga me, penga me, derî ji dêka xwe re vekin. Dêka te çûye zozana, xwe pelkê kizwana, şîr ketiye guhana. Got, Ne ca me ye, ne ca me ye. Çû derî vekir ew zib çû wa xwarin. Çû bin darê ji xwe rûlo raza. Cawa hat derî dît vekirî bû. Got welleh çûyê zib wa xwariye. Çû li wa geriya wa geriya dît hedîqe ye ji xwe razaye. Çû ha çû zikî vekirin û zarokê xwe derxistin. Dike vir jî giran xistinê de dîsa dirût. Û zib rabû. Belê. Dûra zib rabû ku ay zikêm têşê zikêm giran bûye. Got zivçikekî av vexwe. Av vexwar û tê ket nav behrê de. Av vexwar û ket nav binê behrê de. Ka çepikeke germ ji leyan re bidê. Her bijî leyan. Niha me çi ji vê çîrokê em çi jê fêr bûn me çi sûd jê girt? Çima şengê û çima şengê û pengê gur ew xwarin? Ji ber ku derî vekirin. Gelo ma cawa ji we re gotibû derî li gur venekin? Belê ji we re gotibû, gotibû derî venekin ji kesekî re ne û wa derî vekir bi aciya xwe nekirin ne. Û bi vî awayî gur ew xwarin. Li vê dê me çi fêm kir niha? Gerek em derî ji kesî re vekin yan venekin? Her bijî kesê ku em nas nekin em derî ji wa re venekin ne. Belê zarokên xweşik. Em werin cem Pîna. Pîna te gum stran hafiz kiriye. Ya gula li ber riya te rakim. Gula li ber riya te rakim. Ka niha hevala me Pîna. Kê ev stran hafiz kiriye? Min. Te jî hafiz kiriye. Arîn stran giş hafiz kirine. Bi Şêro re jî got wê Pîna re jî bêje. Arîn zîrek e di dibistanê de û di strana de û di her tiştî de. Ne Arîn? Arîn bê Pîna bila Arîn te re bêje yan tê tenê bêjî? Bere bi te re bêje. Tamam Pîna dest pê bike strana xwe bêje. Pîna dengê xwe hinekî hilde. Gule li beriya te naxim navê te li çaca seraxim emrê xwe ji bo te feda dikim. Çavê te ji rengê ezmana ji min re dermana keçê ez nemrî min sax im lê. Wey her bijî kam çepikeke germ ji wan re jî bidê. Niha li vir kî cem me ma dawiyê ji me re stran negotine? Arîn ma. Arîn te kîjan stranê ji me re bijî Arîn? Gulek tewşa gulek tewşa me. Gulek tewşa me de gul tewşa we de heye? Çi reng e navê gula tewşa we de çi reng e Arîn? Spî heye. Tu çilo dizanî tewşa we de gul hene? Şîn tên. Şîn tên? A û spî dibin. Ma te hewşa Arîn dîtiye? A. Te çilo dîtiye? Em xwe hê hevin. Tu Arîn xwe hê hevin? Na, tu birayê min. Tu xwe Arîn yan tu birayê wê? Ez birayê. Tu ew xwe hê hevin? Niha li vir Arîn û Şêro we destpêkê negot hûn xwişk û bira ne. Çi xweş e, hûn bi hev re hatine bername. Nexwe li malê jî hûn bi hev re dixwînin dersê xwe waneyê xwe. A. Tamam. Arînê niha hevala me Arîn wê ji me re stranê bêje, strana xwe. Tamam Arîn. Tu amade yî? Şêro tê pê re stranê bêjî? Çima? Wê bi te re got. Tamam. Kî din ev strana hafiz kiriye bi Arîn re bêjê? Arîn tenê tê bêjî? Ez çi bêjî? Guleke di hewşa me de. Na gulel beriya. Gulel beriya? Ewa niha hevala me pîna gotî. Na na ez gulek tewşa. Ey tamam. Dest pê bike Arîn. Gulel gulek tewşa me de navê dilê ye. Pelê wê yek bi yek e wek bêhna te ye. Carna min got ji min dixeyîde nizanim çi ye. Nizanim ew gul dilê min de ye. Nava hewşa xalî de gew bêbûn kesî guh nede ji min têne kir ci bi ziman. Xilas. Her bijî çepikeke germ ji arî re bidin. Niha ji beriya bi xeleka xwe bi dawî bikin em lîstokeke xweş bi hev re bilîzin. Kîjan lîstokê hûn hez dikin? Şêro tê ji min re bijî. Şêro tu ji kîjan lîstokê hez dikî? Lîstok, lîstok giş hene. Dixwazî ew lîstok, ev bowling. Tu ji bowling hez dikî yan ev jî heye Şêro? Em ê goka bixin selê de. Ev yan bowling? Ew. Kê din dixwaze bi Şêro re? Arîn. Arîn û Şêro. Û piştre Leyan û Pîna. Temam. Werin. Arîn û Şêro. Lê ne hema wilo hêsan e weke pêşbirkê ye ka kî ji wê bi ser bikeve. Temam. Ev wê li vir be. Şêro kîjan reng tu dixwazî? Kesk yan zer? Kesk û li vir yê zer jî ê Arîn in. Arîn û Şêro werin vir. Temam. Arîn û Şêro. Hûn ê ji vir va goka hûn ê bixin ser lê te. Temam? Ez binerim ka Şêro zîreka ew qasî wek ku dibêje yan Arîn jî zîreka ew qasî kîjan gokê wê bêhtir bixin tu de. Temam? Na na dest pê nekin ne niha ne niha. Arîn xuyayê tu zêde jê hez dikî. Tamam. Ev çend in? Sê, çar, pênc, şeş, heft. Ev çend in? Ev çend in? Sê, çar, pênc, şeş, heft. Li vir ev heft in û ev jî heft in. Arîn û Şêro. Ez bêjim sisê û ne dest pê bikin. Yek, di do, sisê. Dest pê bikin. Dê Arîn Ne ço tê de? Dê şêro? O her bijî Arîn, Arînek xistê, her bijî Arîn. O her bijî şêro. Li vir çendên? Rengê kesk ê kî bû? Ê şêro bû. Rengê zer ê kî bû? Ê Arîn bû. Li vir yek zer e û yek kesk e û selka me jî vala ye. Li vir kî bi ser ket? Wek hevî çêbû, kes bi ser neket. Şêro, te ku ez ew qasî zîrek im çima te yek tenê xistiye? Ma wilo çêdibe? Tamam. Niha me bowling jî bi hev re bilîzin. Tamam? Hûn vegerin ciyê xwe. Li vir Leyan û Pîna, Leyan û Pîna hûn dixwazin ev lîstok yan bowling? Ev. Kêfa. Tamam, em werin. Pîna, rengê kesk kom bike û Leyan Jî rengê zer kom bike. Yek tenê zer bihêle ev bûn di do. Vane vane. Ê kesk bûn çend gereke heft bin sisê şeş yek xuya nake. Vay. Bûn heft. Tamam. Ê te çendin leyan? Sisê şeş heft. Tamam. Hûn hazir in em dest pê bikin? Ez bêjim sisê hûn dest pê bikin. Kê bi ser bikevê? Şêro kê bi ser bikevê? Tu nizanî? Arîn kê bi ser bikevê? Ev her du jî zîrek in ka em binerin. Tamam? Yek, di du, ti sê dest pê bikin. Dê leyan, dê pîna, pîna tu zîrekî, leyan tu jî zîrekî. Hîn selka me vale ye ha, hîn yekî jî nexistiye. Dê pîna hindik mabû. Ê pîna bidawî bûn û ê leyan jî bidawî bûn. Li vir kî bi ser ket, kam birerin selikê de gelo gok hene yan na? Selika me vale ye. Li vir gok neketine selikê de em ên ha lîstikeke din xweş bi hev re bilîzin bowling. Tamam? Tamam. Em va deynên vî alî. Kî dixwaze destpêkê were? Ez. Ez. Şêro Arîn. Û piştre jî Pîna û Leyan. Şêro were, Şêro were alîkariya min. Zer tê bibî. Zer. Arîn tu jî şî? Ne, sor. Sor, Arîn ji sor hez dike. Bîne, bîne, bîne. Şêro, tu ji rengê sor hez dikî yan zer? Şêro, bi vî awayî temam? Ev her du tilî li vir in û ev jî li vir. Olo, û tê wilo bavêjî temam? Ez bijim sisê, tê bavêjî. Wilo jî çêdibe? Tamam. Yek, di du, sisê. Şêro li vir çend xistin erdê? Çar. Çar. Her bijî ka çepikeke germ Şêro re bidin. Her bijî Şêro. Şêro zîrek e. Li vir kî cem me ma? Arînê ma. Arîn, tu jî geleka bixînî erdê. Ka em binerin. Arîn, rengê sor yan zer? Ez bawer im tu ji sor hez dikî ne? Sor. Tamam Arîn. Ez bijim sisê, tu jî bavêjî. Yek, di do, sisê. Li vir Arîn ez dixwazim Arîn careke din bavêje. Tamam? Tamam Arîn. Em binerin. Ez bijim sisê dest pê bike. Yek, di do, sisê. Ka ez tem bi hev re bavêjin. Ka ka ka. Em bi hev re bavêjin. Li vir Arîn çend xistin erdê? Du. Kê xistin erdê? Min xistin yan Arîn? Arîn, ka çepikekî ji Arîn re jî bidin. Her bijî Arîn. Arîn tu zîrekî ha? Li vir kî cem me ma? Kî cem me ma? Leyan û Pîna, Leyan û Pîna jî. Kê destpêke? Leyan. Yek, di do, sisê. Oo, ka çepikekî germ ji Leyan re bidin. Her bijî Leyan. Leyan giş xistin erdê te ew qasî zîrekî. Ew qas yan ew qas? Her bijî Leyan. Leyan zîrek e. Li vir kî cem me ma? Pîna. Pîna tu jî ew qasî zîrekî. Em binê. Niha kî biavêje? Pîna. Pîna tu hazir î Pîna? Were vir Pîna. Yek, di do, sisê. O Pîna çend xistin erdê? Çar. Ka çepikekî ji Pîna re jî bidin. Her bijî Pîna. Hûn giş ew qasê zîrek û jêhatî ne. Xweş bû? Hûn kêfxweş bûn? Şêro tu kêfxweş bû? Dixwazim de beriya ku em xeleka xwe bi dawî bikin min ji we re diyarî anîne. Hûn dixwazin bibînin min ji we re çi aniye? Hûn dixwazin? Tamam. Min ji we re ev diyariyên gelekî xweşik anîne. Şêro, tu ji rengê şîn hez dikî yan rengê pembe? Şîn, ev diyariya xweşik jî ya Şêro ye. Û ev ya kî ye? Ev ya kî ye? Ya Leyan e. Û ev ya kî ye? Navê hevala me çi ye? Arîn. Arîn, ev ya Arîn e. Eva dawiya xweşik ya kî ye? Ya Pîna ye. Li vir jî û kêfxweş bûn? Em gihiştin dawiya xeleka xwe li vir. Belê zarokên me yê xweşik û hêja em li vir gihiştin dawiya xeleka xwe li benda me bin di demeke nêzîk de bi xelekeke nû kam bi hev re silav ji zaroka re bidin. Bi xatirê we.